Di betlaneya nê rojî ya eydê de bi hezaran kes çûn Mêrdînê. Turîstên biyanî wekê navwelêt li bajêr û navçeyan çûn dîtina berhemên dîrokî. Di betlaneya neh rojî ya eydê de mîdyata Mêrdînê pir qelebalix bû. Bi hezaran kesî ji bo gerê berê xwe da bajarê dîrokî. Şeş heft sala jî tişkî em nedîtibû. Îsa zaf ferqli ya. Milet turîst zaf tên zatin. Yoxunluk jî zaf e zatin. Vê eydê li gorî wa salê dîtirê zêde milet hat, turîst hatin. Em bêjin ew jî kê ji me re bû kêfxweşî. Hinek li kuçeyên dîrokî geriyan û rûyên xwe xemilandin. Hinekê din jî çûn ser qesr û qonaxên dîrokî. Serokê Komîsyona Karên Derve ya Meclîsê Fuat Oktay jî li gel malbata xwe li Midyatê bû. Mezopotamya'nın içerisinde muhteşem bir. Ev der di nava Mezopotamyayê de ye û gelek çandên cuda di nav xwe de dihewîne. Li vî bajarê bêhempa Suryan, Kurd, Tirk, Ereb û Êzîdî hemû bi hev re dijîn. Zêdebûna turîstan kêrê esnafên bajêr jî hat. Hepinizi Midyat'tan bekliyoruz. Bültena me qediya, bimînin di xweşiyê de êvara bi xêr.